ezîz, bihara pîroziya gelê Sovêta berê ya heftê pêncan di şerê weteniyê mezin de ser me de hat. Roja neyê me ya Gulanê hemû merivê dinyalîk yê aşitîxwaz cejneke hêja, roja kutasiya şerê duyamîn ya cîhanê, şerê weteniyê mezin pîroz dikin. Li wê rojê hemû komerên Sowêta berê de ev roj dilgermî û xemgînî didine kifşê. Taybet li Moskvayê paytexta Rûsyayê de peyteholeke mezin bi milyonan mirovan didine kifşê û wê rojê şehîd û veteranê şerê weteniyê mezin bi bîr tînin. Her wisa ev roj dîroka Respublikên Sowêta berê de cîkî kifş girtiye. Ev bû roja pîroziyê li ser Almanya faşîst. Ev pîrozî bi qîmeta buha hate destanîn. Benyadem gele şerê biçûk û mezin dîtiye, lê tu yek bi zilm zêrandinê meremê siyasetiya xwe ve nagihîje vî. 61 dewlet bibûne navkarê şêr 80 selefê rûniştvanê dinyalîkê. Agirê şêr 2194 şev û roj dişewitî ser erdê 40 welatê Ewropayê, Asyayê û Afrîkayê. Li avê behra û okyana hilça û daristana. Evî şerî emrê 50 mîlyon zêdetir meriv qurbana xwe kir. Salê dirêj derbas bûn pey wê yekê. Lê çiqas ev salê çetin dikevin nava kuraya dîrokê ev qasî mezinaya efatiya navkarê şêr daha fer tê kifşê. Di vî şerî de evledê hemû mileta mil dabûn milê hev û welatê xwe ji destê dijmin xwey kirin. Rast e dewleta şêwirê hev bela bû, sîstema sosyalîzmê di van komerê Sovêta berê hate hilanînê, lê dîsa 70 salê tevavbûyîna van respublikan eva fakt e. Em nikarin ev yek înkar kin û em nikarin ji wê yekê birevin. 70 salî han tesmîlî dîrokê bûn. Ev dîroka me ya çûyî ye. Em borcdar in qedr û qîmeta hemû navkarê şerê salê 1941 1945 bigirin. Gere bê gotin ku evledê miletê me jî eskerê Kurd di hemû pêşeniyê şêr de miqabilî faşîstê devxwîn şer dikirin û meselît egîtiya û mêrxasiya nedîtî eyan dikirin. Gele wekîlê miletê me yê Kurd ji Gurcistanê, Ermenistanê, Azerbaycanê, Qazaxistanê, Kîrgîstanê û cê mayîn çûne ber şêr û bi rûspîtî û bi siyanetî welat ji faşîzmê xwey kirin. Êpêce ji wana venegeriyan nehatin malên xwe. Gelekê ji wan bi navê mêrxwesiyê orden û medalên şêr ve hatine xelatkirinê. Sal dibihirin cîrgê veteranê şêr sêrek dibin. Lê silsileta şîkirdar vê bi qurna pesnê mêrxwasiya wan evledê xwe bide yê ku bi emrê xwe ve roja pîroziya mezin nêzîk kirin. Efatiya van meriva tu wexta nayê bîrkirinê. Em bi dil û can hemû radîgdarê xwe bi roja altindariyê ve bimbarek pîroz dikin. Belê şerê wetenî di fikir û bîranînê geleka de maye. Tune malbet, tune bende wekî di şerê han de pizmamê wan, bavê wan, kalkê wan nebûne şehîd. Gudarên delal niha gudariya serhatê ke Emerîkê serdar bikin bi navê veteran diçin dibine li gênd. Sal bi hemdê xwe difitilin, sal tên û diçin û her çûyîneke xwe re tevgelê şêr ji nava çirgê me derdixin û dibin. Ji van yek jî hevalê me bû, nav me de bû, lê îro êdî cê wî wala ye. Veteran diçin û taşaneke tûj dide dilê saxa. Veteran diçin cirgê wana bere bere sêrek dibin û rojekê bê, demekê bê gava wede wê tevgelê şerê weteniyê kutosiyê jî bibe ji nava cirgê me derxe. Vî çaxî ew ê ji kitêba ji qeytanê kînoyê ji bîra cemaeta şekirdar silsileta re xeber din lê yazix êdî ne bi dengê xwe. Bîranîna cimatê dê bibe dengê wan. Vê carê ew ê çawa li gênd bêne ortê, bikevine ser zara zimana nav û kirina wan ê ji qurnekê derbazê yekî mayîn bibin û çiqas here efatiya wê ber çavê silsileta daha mezin bê kifşê. Cimatê rast gotiye, mezinayê çiyê dûr va tê kifşê. Vêtêran kêm dibin, cêrgê van bere bere sêrek dibin. Dest li gênda dereqa wan de dibe ku çiqas here vê daha mezin be, daha şax vede, daha dewlemend be. Hîmê li gêndê efatiya wan e. Vay hewar e. Xweyay hewar e, hewareke çi girhar e. Serê dewleta Sovetê kafî girmar e. Kafî girma dinya hilda hate ser me. Yo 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 yo. Yo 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 Heylo baba ez ê Urisê tê dinihêrim cevûkanî Xasî gêrman top û cebirxanê xanî tê de danî Way ay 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 Serhekê dewleta Sovyetê kire gazî Gogelî Birhano Gurgumanê me nav cevî şerî Baba şerê Yo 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 Biranoy şerê Yo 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 Vay helale. Xweyay helale. Helaleke çi girhane. Şerê dewleta Sovetê kafî germar e. Yo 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 Heylo baba em ê cawekê bine heya axbarhanê gundê Singerê ye. Em ê mizgenîke xêrê bine dayika Rihanê ye. Em ê bêjin semedê çawe be mêrxasê dewleta Sovyetê ye Ax baba şerê yo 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 Piranoy şerê yo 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 yo. Mi go ez xerîb im, ji welatê xwe ez dûr im, ax lo dilo. Ax de dilê min î kul birîne, xazla min rojê çûyîne, ax lo dilo. Xazla min rojê çûyîne, wetem ber dilê min şîrin e. Welat ber dilê min şîrin e. Ew tim dila da wê bimîne. Eman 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 Ez xerîb im xerîb im bavo xerîb im lê dayê dayê. Ax lê wayê lê wayê Wî lê wayê lê wayê Ax lê wayê lê wayê Xazil rojekê ez rabûma Ji xewê hişyar bûma Ax lo dilo Ji xewê ez hişyar bûma Welatê xerîb nebûma Wetenê kal û bava bûma. Ax de dilê min î kul birîne Xazla min rojê çûyîne Welat ber dilê min şîrin e Ew tim dila da wê bimîne. Eman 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 Ez xerîb im xerîb im bavo xerîb im lê dayê dayê. Guhdarên ezîz, weşana me ya îroyîn temam bû. Careke din dîsa li ser wê nav û nîşanê em ê rastî hev bên. Bername Bêlas Turkî pêşkêşî we kir. Heta nî weşana nû bimînin di nava xêr û xweşiyê de.